Niha jî ez ê berê xwe bidim Tirkiyê, Stenbolê. Mistefa Ebdo birêz çalakvan li gel me ye da ku em bizanibin rewşa penaberan li wê derê li Tirkiyê çawa xwe ji vê veyrûsê diparêzin. Dem baş birêz Mistefa, hûn çawa li Tirkiyê li Stenbolê xwe diparêzin? Penaberên we, penaberên me li wê derê heta çi astê bi rênmayên û tewsiyatên cîhanî pabend in, multezim in? Dema û te baş bê û Xwedê rehetî û silametî miletî me Kurd û benaberê Kurda dê. Li Tirkiyê rewşê benabera hinekî pir zor û zehmet e. Va panzdeh rojên ketine hundira vê kar e, vê şixul in, xwarin hinekî zeîf e, rewşê wan û mewdan xirabe ye. Lê milet e hinekî biryar standiye in em ê di hundirê xwe kevin. Di hundir de divê em nexweşiyê li ser xwe kêm bikin. Lê bi rastî yanî heya niha tu baweriyê milet tune û va nexweşiya min tu ket hundirî xwe nexweşi dimirê lê tu kêm dikê, tu dixwazê xwe biparêzê kêm bikê û êşekê dewletê re çênekê, miletî me jî gî multezê me gî li malê xwe rûniştiye vê kar e vê şixul e. Baş e kesên bi kirê, penaberên me li wê derê hemû bi kirê rûniştîne, hûn çawa yanî bi kiriya xwe dabîn dikin, temîn dikin? Ê wextê va heva cara ewel e, berî vê miletî kurd, miletî penaber sê çar sal in li vir in, her yekî sê çar zarê xwe dişixiliyan, hinekî xerciyê perên xwe veşartîne ji va rûşê reş re. Bi perê me ji wê henî ji wê reş re ne hev ro reş e bi serî milet datî. Yanî dewlet alîkariyê nake kirê ji ber kesî ve nade. Dibêjî ez ê kerebê û avê û gazê jî bidim sê meha şûn ve wî nê perê xwe bidin. Yanî heya niha dewletê tişt xizmet ji penabera re neqedimandiye. Paşê pêdiviyên rojane tiştên rojane xwarin vexwarin hûn çawa dabîn dikin? Em ê Cemel bira fermanê derketî ji bîste û jêr va nameşê dakevê sû bajêr û ji şêstî û jor va nameşê dakevê. A di wê ortê de ê zarê xwe ji bîsta heya 50 henî hewna darin dukan hene, xestexane heye, seydeliyê heye, firne heye, heye ye ne tune ye. Bes hinekî bihabûn çêbûye, hinekî tirs û zor çêbûye. Bihabûn di çi de çêbûye birêz Mistefa bêtir? Bihabûn û giranbûn di çi de çêbûye? Walla di hemû tiştî xwarinê de çêbûye. Di keskayiyê de jî, di fîkiyê de jî, di xwarinê di hundira mala de yanî bulxura, rize, nîşke wanî evna bî biha kirine. Tu kurd, tu penaber heta niha bi nexweşiyê ketine? Na, heya na tu melûmat û tu kesî rast bi nav û bi reqem tine ye. Lê pes hinekî tirş çêdibe, dibe haqasa kes miriye, haqa kes vêketiye. Lê heya niha kesî me kurd em pê hesînî, navî xwe, dengî xwe vêketî tine. Lê no miletî penaber li vira niha ditirsê, naxwazê. Heger nexweş jî bibe nare misteşfê, nare xestê. Lê no bes here xestê, mena xwe dibê xwedî jê dûr kevin, wenda bibe kes nizane li ku ye. Baş e nexweşxane çawa xizmetguzariyan pêşkêş dikin? Navendê tenduristiyê nexweşxane çawa pêşkêş dikin xizmetguzariyan? Em kes heya niha neçûne xestê lê no me ber nadin xestê, bes reqemik dane milet 153 heger nesaxî çê bû wî pê hesiyan di malê xwe de wînê vê reqemê lêxîn ê were ji mal xizmet kin û bibine. Ê werin îsafê kin, bolasê kin û bibin herin misteşfê. Bes li misteşfê tu nema kanê lê bipirsê, tu nema zanê li kû ye. Eger bimirî bimînî îşê te pê nema. Belê. Birêz Mistefa, rojên xwe hûn çawa derbas dikin? Rewşa rojane rojên xwe hûn çawa diborînin? Walla rojê xwe hinekî tirs tê de heye, ji tirsê em berê ji hurriyetê reviyan hatin ketin Tirkiyeyê, em vê carê jî ketine xaniyê oda çar dîwara, wextê xwe çiturî derbas dikin, ya cîhaza dikin ba xwe, telefona sêr dikin, çîroka xeber din şorê dikin, wanî pê wextê derbas dikin û kes dernatê derva, îltîzam dibê, hinekî qutbîn çêbî, yanî niha mirîk bimrê em nikan her merhebê hevdi bidin. Xêr e, hêdî hêdî tiştin hene vê koronayê em ji hevdi qet qutî kirin û xera kirin. Belê. Hêviya selametiyê ji we re jî dixwazin. Birêz Mistefa Ebdo, çalakvan ji Tirkiyeyê li gel min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.